Rola jinan li herêma Rêveberiya Xweser li Sûriyeyê pir aktîv e. Gelo di Sûriya piştî Esed de jinên Kurd Sûriyeke çawa dixwazin û wê rola wan bi çi rengî be? Jinên herêmên Kurdên Sûriyê di wê baweriyê de ne ku pêwîst e jinên Sûriyê bi giştî ji bo çespandina mafê xwe di destûra nû de bixebitin. Di her meydanekî de kar siyasî, eskerî, civakî kar kir jinê û xwe îsbat kir di şoreşa Rojava de û her wiha em dixwazin tecrûba me jî di Sûriya tevde de yanî bibe mînak ji tevahî Sûriyê re û mafê hemû jinan di Sûriya nû de, di Sûriya demokratîk de hebe. Ev kombûneke nûnerên rêxistin û saziyên jinan in li Bakur û Rojhilatê Sûriyê ku di heftê vê mehê de li Hesekê hatibû darxistin. 500 jin ser dirêjahiya rojekê li hevdû kom bûbûn û pirsa rola jinan di Sûriya paşerojê de gotûbêj kirin. Tekez dikin ku wê Sûrî nebe Sûriyekî demokratîk heger mafên jinan, nasnama jinan, hebûn û jinan tê de neyê parastin. Li vê deka mesajê me ew e, temsîliyeta me wek hev 50 ji sedî ya ku li Bakur Rojhilatê Sûrî hatiye avakirin xeta me ya sor e. Sîstema me yê hevserokatî ya ku bi awayekî aşîtiyane, edalet, pîvan û îradeyan civakê ava kiriye xeta me ya sor e. Li herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê jina Kurd di peymana civakî de heya radeyekê mafê xwe bi dest xistine û di pratîkê de jî sîstema hevserokatiyê hatiye bicîkirin. Ev yek ji bilî ku jina Kurd bala cîhanê bi giştî kişand di şerê dijî DAIŞ'ê de. Çalakvanên jin di wê baweriyê de ne ku jinên Sûriyê bi taybetî yên kêmpêkhateyan weke Durzî û Elewiyan bi ezmûna jina Kurd bandor bûne. Jina Dirzî yan Elewî ya ku em ê ji wan bêjin ê hejmara wan kêm in li Sûrî. Çavkî gelkî mezin dinerin li jina Kurd. Yek jin jina Kurd heya demek gelkî nêzîk ew şerê DAIŞ'ê hebû jina Kurd tê de gelkî gelkî xurt bû. Yanî şûna wê hebû. Tenzîmek wek tenzîmê DAIŞ'î ku li vê dereca hanê yanî Em bêjin terorîst e, kare jinek. Jinek kare muharebê bike yanî êrîş dike, şer dike. Desthilatdarên nû li Dîmeşqê soz didin ku ew ê mafê mirovan li Sûriyê biparêzin, di nav de mafê jinan jî. Civaka navneteweyî, gelê Sûriyê û bi taybetî jinên Kurd li hêviya ku ev soz di pratîkê de pêk werin. Heya wê demê jinên Kurdên Sûriyê niha di tevgereke pir çalak de ne û ji bo rola xwe di Sûriya nû de xwe amade dikin. Zana Umer, Dengê Emerîka, Qamişlo.